Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê gudriya Xuda da cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çi qayik û pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 21ê heyva Cemaîzulewwelê ji sala 1442 ê piştî hicreta Pêxember aleyhî selatû weselam û çarê heyva Çilêya ji sala 2021 roja Duşembê Piştî nimêja Eşayê li gundê Bamezrût li herêma Torê em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevana. Hinekî bi derengî jî ket bû derengê şêvê jî lê înşallah em ê dîsa berdewam bikin. Gelî temaşevana Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatih. Hûn tev da ser sera hatin, ser çava hatin. Xwedê Teala xêra we mezin kê, Xwedê ji we razî bê. Gelî temaşevana daxwaziya me ji we ku hûn vê weşana zindî hûn parve bikin. Bila hûn jî bibine wesîla xêrê înşellah. Eva ku hûn guhdarî dikin ji xwe ji we re xêr e bi izna Xwedê. Lewra we dikarîbû niha vî zemanê xwe, vî wextê xwe, vê înterneta xwe we dikarîbû di tiştekî guneh de jî we bi kar baniyane we derbas kiribana. Lê belê ji ber ku we ev nimeta ku Xwedê daye We ne di xirabiyê de şixuland, we di qenciyê de hûn bi kar tênin ji we re xêr e. Wextê ku êdî hûn parve jî bikin, xêreke dî jî înşallah ji we re çêdibe, Xwe Teala xêra we qebûl bike. Lewra Pêxember aleyhî selatu weselam di heca xwe ya xatira de ji eshabiyê xwe re ji 100,000 eshabî re ev gotina he gotiye. Xuda rûyê wî kesî spî bike ku tiştekî ku ji min bihîst bê bi çi hawayî bihîstiya bê ku lê kêm û zêde bike wî tiştî bigihênê hineke din. Mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam di vir de dua kiriye. Xwedê Teala rûyê wî kesî spî bike. Yani roja qiyametê Xwedê Teala wî rû spî bike dunya û axiret jî. Ku tiştekî ji me bihîstibê, ayetek, hedîsek ji me bihîstibê û wê ayet û hedîsê bê bi çi hawayî ji me bihîstî, bê ku tiştekî lê kêm û zêde bike, derbasî teblîxî hineke dî bike. Lewra dibê ku ewana ji ê ku jê bihîstiye bêhtir fam bikin. Êdî hûn jî ku hûn bibine wesîla ku ev ayet û hedîs bigihine hinek însanê dinê, înşallah xêra we jî pê dikeve û zaf rehet e jî. Yanî aha wilo bi pêlêkirina telîkê hûn dikarin van ayet û hedîsan bigihînin gelek însana, Xwedê Teala xêra we qebûl bike, Xwedê ji we razî bê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja. Gelo dengê çawa ye? Hinek heval dibêjin dengê te eksa deng tê, deng divegerê. Belê rast e deng divegerê lê ku werê fehmkirin ne pirsgirêk e. Lê ku newê fehmê ha êdî ew pirsgirêk e em ê dev jê berdin. Dîsa ji Qur'ana pîroz Sûretê Beqera ayet 178 Sûretê Beqera ayet 178 ev ayetê ku behsa bawermenda gazî û bangewaziyê li bawermenda dike ya eyyuhellezîne amenû heywanê ku îman û bawerî anîna. Ka Rabbê alemê dîsa. Wê çi emr û fermana li me bike em guh li Rebbê xwe bikin. Înşallah ku Xwe Teala bê erê em ê van ayeta em ê ewil xilas bikin. Ayetê got bê ya eyyuhellezîne amenû hey wanê ku îman û bawerî anîna. Hinek ayet jî dibê ya eyyuhen nas gelî mirova. Hinek ayet dibê ya ehlel kîtab hey wanê ku kîtab ji wan re hatine yanî ku filih û yehûdî ne. Hinek ayet jî dibê ya eyyuhen nebiyyû hey pêxemberê min. Hinek ayet jî destpêka wan dibê ya benî Adem hey zarwê Adem. İnşallah em ê van ayetê henê bi izna Rabbul Alemîn em ê teva em ê bi bîr bênin em ê bixwênin. Di Îslamê de ne li mêj û rojî û zekat û hec bi tenê ferz a. Hava ferzeke dî jî em ê niha di vê ayetê de fêhm bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku îman û bawerî anîna. Kutibe aleykumul qisasu fil qetla. Di kuştinê de qisasiyet li ser we hatiye ferzkirin. Yanî di nav we de wexta ku yek yekî bikuje, qatil jî divê ku were kuştin, qisas jê were standin. El hurru bil hurri, hur bi hurra ye. Wel ebdu bil ebdî, ebd jî bi ebda ye. Wel unsa bil unsa, pîrek jî bi pîrekê ye. Divê ku bi vî hawayî qisas were standin. Ev çi mesele ye ku dibê hur bi hurra ye, ebd bi ebda ye, uns pîrek bi pîreka wê were kuştin? Di dewra cehaletê de hinek eşîr û qebîle hebûn wilo bi çavekî mezin li xwe dimêzandin. Yanî xwe li ser wa qebîlê dî mestir dikirin. Digotin wexta ku yek ebdekî ji me bikuje yekî qebîla ku ne ji qebîla me ye ebdekî me bikuje em naçin ebdê wan nakujin. Em ê ji dêla ebdê xwe em ê hurrekî wan em ê bikujin. Yanî ebdekî me bemberê hurrê wa ye. Yan jî pîrekeke ji wan ji wana zilamekî me bikuje yan jî zilamekî wan pîrekeke me bikuje Em heyfa wê pîrekê de em pîreka nakujin. Dibê ku em ê zilama em ê bikujin. Yanî pîrekeke me bemberê zilamê wa ye. Û zêdetir jî dikuştin. Piştî ku ev qebîle musliman bû jî yek ji va qebîla dîsa xweyî bû wî tiştê adetê cehaletê di nav xwe de pêk bênin. Yanî zilam ebdekî me bemberê hurrekî ji vayê ku ne ji me bin. Pîrekeke me bemberê çiqas zilamê ji vayê ku ne ji me bin. Dawa wî adetê ceheltiyê kirin. Îdî Xwedê Teala ev adet rakir got nexêr ne wilo ye. Hur wê bi hurra were kuştin. Ebd wê bi ebda were kuştin, pîrek wê bi pîrekê were kuştin. Haydî mana wê ne ev e ku niha yanî zilamek pîrekekê bikujê naxwe em wî zilamî em ê nekujin tiştekî wilo nîne. Yan jî ebdek yekî hur bikujê naxwe îdî yan jî yekî hur wî ebdî bikujê em yê ebd di heyfa wî de em vî hurrî em ê bê wele nehêjayê em nakujin evê hur zêdetirî wî em wilo nakin. Xwîn xwîn e, nefs nefs e. Lewra ayeteke dinê heye dibê we nefso bin nefsî. Nefs wê bi nefsê were kuştin. Naxwe ferz e ku di nav dewleta Îslamê de wexta ku yek yekî bikujê qatil jî were kuştin, qisasiyet jê were standin. Ku dewleta Îslamê hebe. Ê halê hazir dewletê Îslamê nînin. Dewletê hene jî ev qanûnê Rebbil Alemîn pêk nayênin. Wa ji xwe re hinek qanûn û nîzam çêkirine. Gelî temaşevana divê ku min hêjmara ayetê min xelet gotibê. Nexêr 178 hinek hevala Belê ew tiştekî diye. Belê. Farza ku qisasiyet were standin. Femen ufiye lehu min axihi şeyun. Eger jê re ji teref birayê wî ve were efûkirin tiştek jê. Yani xwe yê meqtûlî yê ku hatiye kuştin gotin ku em heyfa xwe nahilênin, em qisasiyetê nastênin. Wî efû kirin tamam. Wextê ku wî efû bikin fe îttîba'un bil ma'rûf. Naxwe divê ku bi qencî em tev bigerin piştî ku wî efû kirina divê ku êdî hev were kuştin. Xweyê wî kesê ku hatiye kuştin xweyê meqtûlî piştî ku tev ya xwe bikine yek qerara xwe bidin bê em ê wî efû bikin tamam. Divê ku naxwe êdî em bela xwe li wan nedin. Û êdî terefê qatilî jî divê ku êdî xwînekê bidê meqtûlî yê ku hatiye kuştin. Wa edaun îleyh bi îhsan. Divê ku bi xweşkatî xwîna wî teslîmî xwediyê wî bike. Eva Xwedê Teala ewil qisasiyet ferz kir. Got ferz e qatil were kuştin. Lê got heger xweyê wî wî efû bikin tamam îdî hingî em bela xwe li wan nadin, em naçin wî qatilî nakujin, kes nikare bê welayî de ez ê herim heyfa xwe hilênim. Yekî tenê jî di nav malbata wî de xweyê wî yê nêzîk qerarê bidin got bê em wî nakujin, ev ê din herin got bê em ê çin heyfa xwe hilênin pê gunehkar dibin. Û terefê qatilî jî dibê ku çi bike? Ê ku kuştin kiriya dibê ku perena yanî xwîna wî teslîm bike. Zalike texfîfun min Rabbikum ve rehmetun. Ev barsiviktayîka ji teref Rabbê we ve û ev rehmeka. Ev jî qenciyeka. Ev rehmeka Xwedê Teala li me kiriye. Yanî di nav we de wextê ku kuştin çê bibe, heger xweyê wî hemû qebûl bikin, bê wê were kuştin ji xweyê were kuştin. Got bê na wela nayê kuştin, yekî tenê jî got bê na wela em wî nakujin. Îdî hingî divê ku xwîneke mezin, xwîneke giran were teslîmkirin ji xwediyê viyê ku hatiye kuştin re. Ev jî bar siviktayiyek e. Femen i'teda ba'de zalika kî pişt re herê ji hed derbas bike yanî bê ez ê herim heyfa xwe hilênim felehu ezabun elîm jê re ezabekî bi êş heye. Naxwe got malbata wî de yekî tenê jî wî efû kir êdî em nema karin herin wî bikujin. Yê ku bê na wela ez ê herim bikujim ev ya ezabekî elîm ezabekî bi êş Xwedê Teala dibê jê re heye. Ê de ka mêzênin îdî di nav millet de çawa heye, çi dibe? Kê kuştin kiribe dibe ku ew were kuştin. Wî naçin nakujin, diçin aqrebayekî wî ji nêzîk ve yan ji dûr ve diçin wî dikujin. Divê em jî ji wê malbatê, ji wê eşîrê, ji wê qebîlê em ê heyfa xwe hilênin. Bê kê kuştin kiriye divê ku ew bi xwe were kuştin. Te herê bavê wî jî bikujê, tu birayê wî jî kujê, tu zarwê wî jî bikujê çênabe, qetil e. Ew jî dibê qetileke diduwa. Bi kêr nayê. Wekî din ev kuştin wê ne bi destê şexsa çêbibe. Divê ku bi destê hakimê îslamê, bi destê dewleta îslamê were kirin. Yanî kesek bi serê xwe nikare herê vê îşî bike. Welekum fil qisasi heyatun ya ulil elbab. Hey aqilmendno, hey xwedî hişno, ji we re di vê mesela qisasê de heyat û jiyan heye. Yanî wextê ku ev qisasiyet were pêkanîn bi xêra vê qisasiyetê îdî wê jiyan û heyat çêbibe di nav me de. Yanî çawa wê heyat çêbibe? Wexta ku yek zanibe ew ê were kuştin, naçe kuştinê nake. Gava bê wela ez herim filan kes bikuşim, naxwe ez jî ez ê me kuştin, cezayê min wê qisas bê, ji wê tirsê îdî naçe kuştinê nake. Ava heyata wî kesê ku qesda kuştina wî kiribû, heyata wî jî xilas bû. Ew jî ji xwe re ji mirinê xilas bû, heyata qezenç kir, bi dest xist. Û got kuştiban êdî ev jî qatil jî wê hatibane kuştin ê ava heyata wî jî xilas bû. Bi xêra vê qisasiyetê heyata her du qatilî yê got kujê û yê got tê kuştin heyata her dua jî hate xilaskirin. Lê got qisasiyet nebê. Go hepis bê weke go niha dinya dewletê dinyayê hemû ê xeyrî îslamî vê qanûne hepsê derdixin dibe ê go kuştinê bike ew jî em wî nakujin em ê wî bikine hepsê de ê ji hepsê natirsê. Qîma xwe ji ewil de bi hepsê tênê. Her em televîzyonan de dibînin ku diçin dikujin. Ma ev însanên ku çê kuştinê dike ma qey nizanê ku wê kepê hepsê de. Belê hepis wî natirsênê. Ew hepis wî ji kuştinê dûr nayêxê. Qîma xwe bi hepsê tênê. 20 sala, 10 sala jî di hepsê de razê, roja ku derket dîsa berê xwe nadê malê bi dest xwe re diçê dibazê herim yekî dî jî heye ez ê wî jî bikujim û dibazê vegerime hepsê. Bila ez hepsê de bimirim jî dibê ez ê her wî bikujim. Mesela qîma xwe bi hepsê tênê. Ê Rabbê alemê ji bo ku dizanê tebîetê însanî wî çêkiriye zanê ku ew însan ji hepsê natirsê. Lomanê ev cezayê hepsê nedaye însan ji çi tirsê ji kuştinê tirsê. Gotiye ku tu bikujê tu jê werê kuştin. Ha ji ber wê yekê jî lingê xwe baskî xwe vedikişênê. Eva bi sebeb wê yekê ew jî heyata wî jî xilas bû û ya wî yê dî jî xilas bû. Naxwe di îslamê de cezayê hepsê ji bo wî kuştinê cezayê hepsê çênabê nîne. Ya divê ku ew jî were kuştin ya divê ku heger newê kuştin jî xweyê wî wî efû bikin Ew ê xwîneke giran heqê xwîna wî 100 deve wê bidin û wê salekê jî em ê wî ji welatê wî dûr bêxin, em ê bişêne surgunê û bi vî hawayî em ê wî ceza bikin. Em niha mêzênin dewletê dinyayê hemî heps û zîndanê wa tijene ji qatila. Îdî rê di hepsa de namênê, yê efwekê ji wan re derxin û yê hemûa berdin derva, wê çin dîsa kuştinê bikin û wê dîsa herine hepsê. Ya ev ne çareserî ye. Qanûnê beşerî nabine çareserî. Rabbê alemê em çêkirina ji me re kîjan qanûn û nîzam baş e, ew çêtir bi me dizanê. Heta ku yek were kuştin bi destê cemaetekê jî yanî komek însan bi hev re yekî bikujin. 20 însan, 100 însan ehlê welatekî bi hev re bibine sebebê kuştina yekî, ew welat seeyê were kuştin ji bo wî yekî. Yanî sed heb însan bila hezar heb însan jî bê, hezar heb însan bi hev re alîkariyê bikin li ser kuştina yek şexsî, yek şexsî bikujin, gava xweyê wî yekî qerarê bidin bi em ê heyfa zilamê xwe hilênin, ew sed heb, ew hezar kesê ku tê de şirîkatî kirî û teliya wî di kuştinê de heye, destê wî, behra wî di kuştinê de heye, hemiyê wene kuştin. Erê. Em nabe ya wî sed hebî, wî hezar hebî em ê çilo ser xatirê yekî bikuşin. Wê werê kuştin. Ma qey xwîna wî hezarî ji wî yekî zehf bi qîmettir a. Rih rih a, nefs nefs a, xwîn xwîn a. Go newlo bê çareserî ji vê kuştinê re nayê kirin. Naxwe ferza di qisa di vê mesela kuştinê de ya divê ku qisas were standin ya divê ku xwînek were dan. Ji ve her dua pê ve tiştekî dî nîne. Û yeke din di serê Îslamê de ev hebû. Wexta ku yek ketibane ber mirinê de î nexweş bû ketiye ber mirinê de diviya bû ku wesiyetekê ji xwe re bike. Yanî wî malê xwe li hineka li xweyiyê xwe li aqrebayê xwe parê bike. Lê pişt re Xwedê Teala ayeta mîrasê şiyan her warisekî behra wî bê çiqas e Xwedê Teala behra wî veqetand. Yanî bi hêviya wî kesî ve nehişt. Kutîbe aleykum dîsa li ser we ferz bûye gelî bawermenda. Îza hazara ehadekumul mewtu wextê ku mirin bi ser yekî ji we de hat yanî beriya ku wê bimrê in tereke xeyren eger pey xwe re malek û serwetek hiştibê El wesîyetu lil walîdeynî wel aqrebîn divê ku ji dê û bavê xwe re û ji aqrebayê xwe re wesiyetekê. Bi deynê bil marûfî bi edalet, bê zulm û bê neheqî, bê û meyl. Heqqen alel mutteqîn. Ev ya heq e li ser ê teqwadar. Yanî ê teqwadar bê heq e li serê ku vê wesiyeta xwe bike. Femen beddelehu ba'de ma semi'ehu. Kesê ku wê wesiyetnamê biguherênê piştî ku bihîstiya, zanê ku vaya vî kesê henê li ber mirinê gotiye behra bavê min hilqas, behra birayê min hilqas, behra filankes hilqas ya hilqas û rabê wî tiştî biguherênê kêm bidê yan zêde bidê fe innema ismuhu alellezîne yubeddîlûneh gunehê wî li ser ê ku diguherênê. Kê xira kiribê pê leyîstibê guneh stû wî de ye. Înnellahe semî'un elîm Muheqeq Xwe Teala hemû tiştî dibihîzê û bi hemû tiştî dizanê. Femen xafa min mûsin cenefen Kesê ku bitirsê ku vaya wesiyet ê ku wesiyetê dike ew ê meylê bike. Wê neheqiyê bike, ew îsmen yan jî wê meyla hineka bike li ser hineka, fe aslaha beynehum û êdî mo sulhê navbera wa de bike, fela îsme aleyh ti guneh li ser nîne. Înnellaha gafûrû rehîm, muheqeq Xwedê Teala yê Gafûr e, hemû gunha digefirênê û Rehîmûn, rehma wî zehf e. Ev ayet serê ewilê Îslamê de bi vî hawayê digot digot hûn wesiyeta xwe hûn binivîsênin malê xwe li dêwbavê xwe li aqrebayê xwe hûn ê bela bikin. Bê meyl û bê ferq û bê neheqî û bê zulm. Lê piştre êdî Xwedê Teala mal bi hêviya wî kesê li ber mirinê ve nehişt. Xwedê Teala her kesê behra mîrasa wî jê re veqetand. Got behra kur hilqasa ya keçê hilqasa ya bav hilqasa ya dê hilqasa ya mêr bimrê behra jina wî hilqasa ya jin bimrê behra mêr hilqasa êdî Xwedê Teala ew veqetandiye. Hiqûqê mîrasê di Îslamê de bê Xwedê Teala çi gotiye divê ku ew bê. Mînak yanî ku zilamek bimrê kurekî wî û keçeke wî hebin Nîvê malê wî ji du behra, yanî em ê kine sê behr, du behr ji kur re ne, behrek jî ji keçê re ne. Rebbê alemê wilo emr û ferman kiriye. Heger jinek bimrê malê wê, wê çiqas bigihê mêrê wê? Go ji mêrê wê re zarok hebin, heskê ji wî jinê heskê ji jineke dî bê, ferq nake. Pîreka go bimrê, ji mêrê wê re çiqas mal dimênê, heger zarokê mêrê wê hebin, yani zarokê wê pîrekê go hebin, yani pîrek bimrê û zarokê wê pîrekê hebin, heskê ji wî zilamî bê, heskê ji zilamekî dî bê. Berê ji xwe re mêrekî dî kiriya. Ev ê hingî çaryeka malê pîrekê ew ê bigihê mêr, bigihê mêrê wî. Lê heger zar wê wê pîrekê nebin, nîvê malê pîrekê ew ê bigihê mêrê wî. Lê ku zilam bimrê, zilamek bimrê, zarwê wî zilamî heger ku hebin û miribê, çêdî zarwê wî ji vê pîrekê bin çi ji pîreke dî bê me ne tijê de. Ji 81 heştiyeka malê zilam wê bigihê jina wî. Lê ku zarwê wî zilamî tune bin û miribê hingî ji çar yek, ji çara yekê malê zilam ew ê bigihê pîreka wî. Xwedê Teala wilo qerar daye, ew ê wilo bê. Em ji Xwedê çêtir nizanin. Ya kura û ya keça. Du behre kur in yeke keçê ye. Xwedê Teala wilo daye. Em ji Xwedê çêtir nizanin. Piştî ku Rebbê Alemê emr û fermanek kir, divê ku em emr û fermana wî jê re teslîm bibin. Bê semî'na we ata'na. Ya Rebbî me gotina te me bihîst û me jê re îtaat kir. Ê niha qanûnê beşerî çi dikin? Qanûnê layîqliqê û demokrasiyê û qanûnê kufrê ê beşer ku ji xwe re çêdikin ê ziddê qanûna Îslamê. Bi şiklekî dî zidê qanûna Xwedê hiqûqekî mîrasê ji xwe re danîne. Çûne ji Îswîçre, ji Ewropayê qanûnek anîne. Ya va ev isyanî û serîrakirina li ber qanûna Xwedê ye. Bê çawa yek di dewletekê de bê serî li ber qanûna wê dewletê rake, qîma zilamê dewletê nayê, dewlet diçê wî kesî serê wî diperçiqênê, wî ceza dike, dibê çima tu li ber min rabûwa? Muhura teroriyê lê dênê dibê tu teror î. Dibê tu çima li ber qanûnê min, li ber anayasa min, li ber beyreqa min, li ber hakim û sewciyê min, li ber mehkema min, esker û polîsê min çima tu serî li ber rakiriya? Serê wî diperçiqênin û dibê tu teror î. Lê eynî wan dewleta bi xwe, ew serok û mezin û rêveberê wan dewleta ew bi xwe li hember qanûna Rebê alemê radibin û li hember qanûna wî qanûne din çê dikin û ji xwe re dibê ev heqê me ye. Wî ji xwe re heq dibînin. Dibê hakimiyet ji milet re ye. Hakimiyetê ji Xwedê distênin didine destê xwe, didine destê milet, didine destê serok û mezinê xwe. Qîma Xwedê jî nayê. Belê. Gelî temaşevana Gelek cara tê pirsîn divê ma di îslamê de kuştin heye. Divê ma di îslamê de serîjêkirin heye an nîne? Belê heye. Ma di hemû dewletê dinyayê de kuştin nîne. Hemû dewletê dinyayê Neyarê xwe ê ku li hember wa rabin ma qey wa nakujin? Yan ê ku sûcekî bike wa ceza nakin? Belê. Hemû dewletê dinyayê va sîlaha çê dikin ji bo çi? Ev leyîstika zarokan e. Ev sîlahê ku çê dikin ew li sîlahkê bi heneka wê naylonkî yê ji bo zarokan. Ev leyîstok in. Leyîstokê zarokan e nexêr. Va qe sîlahê giran, va çekê giran çê dikin ji bo çi? Zulmen diçin xelkê dikuşin. Yani yek li ber wan nerabe jî diçin kî karibê bi kê diçê axa wî yê dî îşxal dike. Dewleta wî îşxal dike. Dest dênê ser axa wî welatê wî û madena wir, petrola wir û hemû tiştê wê dirê ji xwe re dibê. Dewletê dinyayê hemû bi yek carê kî karibê bi kê vî tiştî dikin. Kes ji vê re tiştekî nabêje. Lê wextê ku dewleta Îslamê de kuştin hebe dibê ma çima di Îslamê de kuştin heye? Di Îslamê de kengî kuştin heye? Ku yek yekî bikuşê welo Misliman jî bê. Di nav Mislimanan de jî yek yekî bikuşê ew jî ew ê were kuştin. Heger xweyê wî emir bike ew jî were kuştin. Yekî zewcandî, zilamekî zewcandî bê carekê zewac dîtibê û herê zinayê bike. Yan pîrekeke ku carekê zewicî bê û herê piştî wê zewacê re herê zinayê bike, ew jî yê werê kuştin. Cezayê zinayê a zewcandî ew jî kuştin e. Çi zilam bê çi pîrek bê ferq nake. Lê wextê ku nezewcandî bê û herê zinayê bike, sed dar ew ê lê kevê. Ev di du. Di va her du mesela de. Û ev kafirê ku bi Îslamê re harbê dikin, Fillah û Yehûdiyê ku bi Îslamê re harbê dikin, em ê bi wan re jî harbê bikin heya ku kelîma şehadetê bênin. Ya divê ku misilman bibin, ya divê ku ji dewleta Îslamê re, ji hukmê Îslamê re teslîm bibin û cizya xwe bidin, îdî hingî em bi wan re harbê nakin. Lê muşrikê ku li derve bin, kafirê ku li derve bin, Em ê bi ware jî wextê ku hewce kir em ê bi ware jî herbê bikin. Herb heye, cîhad heye. Lê mana wê ne ew hema tu tu li kûdê leqay filahekî, yehûdîkî, êzîdîkî, kafirekî tu hatî hema tê wî bikujê, mana wê ne ev e. Em ne bi wî şikilî dibêjin, ne bi wê manayê dibêjin. Li Medînê Yehûdî hebûn, ma hema Mislimana hema çûn Yehûdî dikuştin, nexêr. Çar pênc sala van Yehûdiya heta ku xayîntî nekiribûn, Pêxember aleyhissalatu vesselam ware herb nekir. Lê kengî vane xayîntî kirin, li wesîqa Medînê xweyî derneketin, Pêxember aleyhissalatu vesselam wa ji Medînê derxist û bi ware herb kir û hinek ji wa kuştin. Wilo hewce kir wê wilo bê. Belê gelî temaşevana hinek hevala telefon xwestiya 0535 376 0908 hinek bi xêra xwe binivîsênin wê dirê baş e hinek heval nemeyê got zanibin numera me Belê gelî temaşevanê bila xêra we be bê weşana zindî bi hevalê xwe re hûn jî parve bikin. 535 0535 376 09 08. Belê. Wexta ku yek zanibê ew ê were kuştin ji xwe ji ber wê tirsê naçê nakujê. Ne weke niha ye. Niha ez ê bêjim di dewletekê de belkî 100,000 însan di hepsê de ye. Zêdetir jî. Nîvê wa ji ber kuştinê ya di hepsê kuştin kirine. 100,000 însan ji bo kuştinê niha di hepsê de ye. Wana wî 100,000 hinek kuştina 100,000 hatiye kuştin ji bo wê jî 100,000 jî di hepsê de ye. Ne got mana wê 100,000 hatiye kuştin êdî 100,000 dî jî em bikujin ava bûne 200,000 wilo çê nabe. Yek jî naçe kuştinê nake. Wextê ku ev qanûn li cih bê qanûna Îslamê li cih bê yek jî naçe kuştinê nake. Hake yekî bê hemdî xwe kuşt jî yanî şemitî biya şeytanê xwe kir û çû yek kuşt. Û me ji bo îbretî alem me ew me kuşt û me da televîzyona û di meydanekê de me wî kuşt û da televîzyona û di qezeta û dergiya de û di fesbûka de û di înternetê de me bela kir me got aha vaya bila heya we jî hebe filan kes çû filan kes kuşt ava ew jî hate kuştin. Mezin e yekî yek kuşt ew jî pê re hate kuştin bû du do. Ji wê tirsê êdî kes nema di kuştinê dike. Ava heyata va qasê dî ji xwe re xilas bû. Heyata wa xilas bû. Yekî dî jî dixwest herê kuştinê bike. Gava êdî bi çav wa ket got wela ez jî ez ê me kuştin êdî naçe kuştinê nake. Ev wilo ye. Em ji Xwedê çêtir nizanin. Rebê alemê dibêje were di qisasê de heyat heye, heyat yanî jiyan heye. Bi xêra wilo wê bêhtir mirov wê sax bibin. Nayêne kuştin. Ka ku tu zanibê tê werê kuştin tê çê yekî kujê. Ya wê yekî deh milyarê yekî li yekî ne nadiyê da dibê heyra ka perê min dibê nadim. Dibê ka perê min dibê nadim terq ser deh milyara çê wî dikujê. Em ê her roj televîzyonan de dibihîzin ser tiştekî pûçik diçin kuştinê dikin. Ka ku ew zanibê wê werê kuştin, wê çûbane ser deh milyara wî kuştibane, trilyoneke wî jî lê bane neçûne dikuştin. Kuştinê nedikir. Ya niha tê mêzênê rehet rehet hevdû dikujin. Ser tiştekî pûçik. Çima zanê ku kuştina wî nîne, zanê ku wê herê hepsê di xwe de ji xwe re li hepsê wê keyfa xwe bike, wê îstirahetê bike di hepsê de. Belê gelî temaşevanan. Ayetê me yê îro di derheqê mesela qisasiyetê de bûn. Ew xilas kayda me hinekî li pirsê we mêzên gelî temaşevanan. Gelê temaşevanê bila xêra we bê vê weşana zindî wî jî bavarê xwe re parve bikin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Gelek havale silav daye. Em ji we re dibê aleyküm selam Xwedê ji we razî bê. Ev suretê Beqera hinek hevala gotiye suretê Beqera ayeta 187 di behsa rojiyê de. Suretê Beqera ayeta 187 Suretê Beqere ayeta 187 di behsa rojiyê de ye. Ayeta beriya va dibê rojî ferz e gelî ehlê îmanê, bê çawa li ser va ummetê beriya we ferz bû, li ser we jî ferz bûye. Di vir de Rebê alemê çi dibêje Bismillahirrahmanirrahim Ji xwe derseke me dinê piştî bêre ji xwe wê ev bê lê niha vî hevalî xwestiya me dîsa ji bo wî em ê xatirê wî em ê bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Uhille lekum leylete siyami errefesu ila nisaikum. Helal bûye ji we re di şeva rojiyê de yanî di Remezanê de bi şev ku herê têkilî pîreka xwe bibê bi pîreka xwe re têkiliya cinsî bike helal e ji we re. Di serê ewilê Îslamê de yanî wextê ku nû rojî ferz bû rojek du rojê ewil di serê ewilê Remezanê de bi rojî û bi şev jî jin û mêr nikarîbûn têkiliya cinsî bikin heram bû. Bê çawa xwarin û vexwarin bi ro heram bû, têkiliya cinsî jin û mêr bi hev re bê çawa heram bû, bi şev jî bi şevê jî jin û mêr têkiliya wa bi hev re heram bû. Serê ewil wilo bû. Lê îdî pey re Xwedê Teala çi kir? Barê wan sivik kir. Got îdî şeva Remezanê, şeva rojiyê de çûndina cem pîrekê we ji we re helal bûye. Serê ewil min helal nekiribû, min yasax kiribû, êdî niha serbest dikim. Esil Rebbê alemê ye. Çi kengî yasax bike, çi kengî serbest bike esil ew e. Mulk mulkê wî ye, ebd em ebdê wî ne, qanûn qanûna wî ye. Kengî çi bike esil ew e. Hunne lîbasun lekum ew pîrekê we ji we re cil û berg û kiras in û entum lîbasun lehunne û hûn jî ji wa re cil û berg û kiras in. Yanî Xwe Teala li vê dirê jin û mêr ji hev re dike weke kirasa, weke cila. Yanî jin ji mêrê xwe re weke cilekê, weke kirasekî ye. Mêr ji jina xwe re weke cilekê, weke kirasekî ye. Geyîdî feyda cila, wezîfa cila, stara, xweşikatiya, naxwe jin û mêr jî jev re star in. Hevdu distrênin ji heramiyê, ji guneha. Hevdu timam dikin. Yanî wezîfa cil dibînî. Bê çawa însanekî bê cil bê ji sermayê, ji germê nikarê xwe muhafaza bikê, ji şermiyê nikarê xwe muhafaza bikê. Însanê ku cil ser nebin bê heyayê û bê şermî ye. Weke niha însanê vî zemanî axlebê pîreka derdkevine va sikaka bi va cilê rût û tazî. Ne heya, ne şermî, ne edeb, ne fêhîtî li ser wan nîne. Bi wa cilê vekirî karê di civata zilama de rûnin û ne xema wa ye, ne xema hev in. Zilam bi xwe di civatê de ji pêr pîrekê xerîb ve, ji pêr pîrekê golê têne mehrê, keçama wî bê, keçxaltîka wî bê, keçmetika wî bê, xweha wî, ji pêr xweha xwe ve qapîkî li xwe dike ser kabokê re rût. Yanî heram e guneh e yanî tu di nava malê de birayê malê yanî bira ye kurekî hevdeh 18 salî ya 19 salî ya 20 salî ya di malê de ji pêr xwe xwe ve xwe bi wî qapî dike û rot. Îdî hal wê wextê ku xwe pal da ê hal xwe pal dê îdî wextê ku dirûnê îdî ew şalê wî ew qapiyê wî ji xwe yî kina îdî bêhtir xwe diberdê. Xwe diberdê xwarê wiha wilo ji pêr xweyê xwe ve û ji pêr hemû pîreka ve yanî xwe nahemên ne li sikaka ne li cehda û ne di nava malê de û pîrek jî. Ji xwe êdî heya yekcar ser pîreka nemaye. Bila li qusûrê nemêzênin. Ev xwişk û birayê me, xwişk û me bila li qusûrê nemêzênin. Xwedê di sikaka de êdî hûn nema karê derbas bibî. Wa pîrekê rot û tazî. Wa taytê gol û laşê wa ve dizeliqin. Yanî tu dibê qey tiştek li ser wan nîne. Yanî a rot bê ancak wil qasî bêhtir xuya bike yanî. Xwedê me li bistrênê ya. Ne çawa. Yanî em dimêne ecêmayî yanî û mêrê wa bi war e. Mêrê wa yanî çawa qebûl dike birayê wa, bavê wa çilo qebûl dike. Yanî em hûn dimêne heyrî nizan. Yani min hûn nizan em ê çi bêjin. Yani eva ku pîrek û bêedeb bêedeb bi va cilê bêedeb derdikeve derve ne sûncê wê tenê ya. Ku zilamê wê ney pîs vana pîrekê wilo xwe pîs nedikir. Mêrê wê jî pîs e heta ku jin jî xwe pîs dike. Yani mêr jî erê mêr nikarê wan cila li xwe ke ma ew cin çênabe ku mêr li xwe bike. Lê mêr jî wî cilê qebûl dike. Jê re yanî normal e. Ew jî pîs e. Mîjiyê wî xirabe ye. Mîjiyê wî pîs e heta ku musade dike ku jina wî bi va cilê rût û tazî derkeve. Ku mêrî ney pîs û bêedeb bana, jina wî wilo xwe bêedeb û pîs nedikir. Alîm Allahu ennekum kuntum textanûne enfusekum. Xwedê Teala dizanê ku hûn ê xayîntiyê li xwe bikin, hûn ê neheqiyê li xwe bikin. Yanî hûn ê xwe negirin êvarî, hûn ê xwe negirin heyvekê meha Remezanê ne bi ro ne bi şev têkilî pîrekê xwe nebin. Xwedê Teala zanê ku hûn nikarin vî tiştî bibine sêrî. Serê ewil Xwedê Teala yasax kir, peyre Xwedê Teala serbest kir. Fetaba aleykum we efa ankum, Xwe Teala toba we qebûl kir û ew tiştê we berê ku we kirî Xwedê efû kir. Ha êdî fel an, ha êdî niha, piştî niha û şûnda, başîrûhunna, hûn dikarin têkilî pîrekê xwe bibin, hûn dikarin dest bidine wan. Webtexû ma keteballahu lekum, tişta ku êdî Xwedê ji we re kiriye nesîb û qismet li pey bigerin. Yani îdî Xwedê Teala heger zarok ji we re kine nesîb wê bike nesîb. Yani bibine sebebiyatê ku îdî Xwedê Teala dibe ku îdî zarokina bike nesîbê we. We kulû bixwin, weşrebû vexwin heta yetebeyyene lekum el xeytul ebyezu minel xeytil eswedî minel fecrî. Heta ku xeta spî ji xeta reşa fecrê kufş bibe ji we re. Yanî ji fecrê xeta reş û xeta spî ji we re kufş bibe. Ne got mana tê di benika di nexa yekî reş yekî spî tê dênê wê dirê û tê xwanê bixwê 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 heta ku êdî ew benkê reş û benkê spî tu jeb kufş bikê. Ne behsa benkê wilo dikê. Yanî tê li ezmana mêzênê dinya ewil reş e. Gava fecr derdikeve di nava wê reşayiyê de êdî spîtayiya fecrê bû weke benikî spî. Bû weke xeteke spî. Ê xeta şevê reş a. Xeta fecrê jî spî heta ku ew spîtayiya fecrê ji reşayiya şevê kufş bibe. Yanî heta fecr derkeve hûn dikarin bixwin û vexwin. Sima piştra etimu siyame île leylî û piştra rojiya xwe timam bikin heta mexrebkî. Ji fecrê hûnê dest pê bikin heta mexrebê. Wela tubaşîrûhunne we entum akîfûne fil mesacid. Wextê ku hûn di mizgefta de dê îhtîkafê de bin, dîsa dest nedine pîrekê xwe. Yanî îhtîkafa mizgeftê sunnet e ku cana wextê ku mo çû camiyê mo bên neweytu sunnetel îhtîkaf. Ez min niyet im dikevim sunneta îhtîkafê de. Di wê îhtîkafê de heta ku tu di camiyê de bê tu bisekinê ji te re xêr e. Di wê kêlîka îtîkafê de mesela jin û mêr bi hev re ketine îtîkafa camiyê de di wir de jî heram e ku têkiliyê hevdu bikin. Heram e ji we re. Tîlke hudûdullahî ha avana sînorê hudûdê Xwedê Teala ne. Ev hudûdê Xwedê Teala ne, hudûdullah. Fela teqrebûha nêzîkî van hudûdê Xwedê Teala nebin. Yanî Xwedê Teala hinek sînor danîne. Gotiye ev helal e, ev heram e, vî tiştî bikin, vî tiştî nekin. Ha van hudûda nêzîkî nebin. Îdî gelek ayetê dinê de dibê wemen yeteedde hudûdallah kesê ku sînorê Xwedê derbas bike felehu ezabun ezîm jê re ezabekî mezin heye û îdî Xwedê Teala wî bi cehenemê. Tehdîd dike. Kezalike yubeyyinullahu ayatihi linnasi. Ha Xwedê Teala ayetên xwe bi vî hawayî ji mirova re xuyayî, zelal û şîrove û eşkere dike, leallehum yetteqûn, di hêvî heya teqwayiyê bikin. Yanî van qanûna pêk bênin, deqene bibe sebebê teqwayiya wan. Yanî xwe bi vê emr û fermanê Xwedê Teala xwe ji cehenemê xwe biparêzin. Teqwayî ev e. Belê gelî temaşevana. Gelê temaşevana nuqteyeke dî dixwazim ji we re bêjim. Em mesela zikatê. Zekata va zêrê pîrekê yê ku bi xwe ve dike. Zekat li zêrê pîrekê dikeve an nakeve. Ev gelek carin hinek li me digerin dipirsin. Tişta ku heta niha di nav me de hatiye zanîn li ser mezhebê Şafiî ew hatiye gotin, ew hatiye zanîn. Li ser mezhebê Şafiî zekat li zêrê pîrekê nakevin. Zekat li zêrê pîrekê nakevin. Ê ku bi xwe ve bike. Neyê ku hilandina ji bo ku bê ez pê zengîn bibim. Yanî bi xwe ve bike. Heskê di ber mehrê de bin, heskê ne di ber mehrê de bê. Zêrê wê ku bi xwe ve bike dibê zekat lê nakeve. Ser mezhebê Henbelî jî wilo ye, ser mezhebê Şafî jî wilo ye, ser mezhebê Îmamê Ehmed jî wilo ye. Zekat lê nakeve. Mezhebê Şafî jî dibê zekat lê nakeve. Bi şertê ku ne zêdeyî adetê bê. Wexta ku zêde bû, zêdeyî adetê bê, zekat êdî lê dikeve. Êdî ew adet çi ye? Adeta wî welatiya me bigirin. Yanî eva adet bi rastî negotî êdî hilqas xiram, hilqas wilo nehatiye gotin. Yanî adet. Adeta vî welatî bê çi ye? Ku li gorî wê adetê bê pîrek bi xwe ve bike zekat lê nakeve. Lê ku zêdeyî adetê çêbû êdî zekat lê dikeve. Û ji xwe di mezhebê Henîfiya de dibê hema ku miqdarê nîsabê yanî 75 gram zêr ku hebe û zêdetir. Heskê bi xwe ve bike heskê bi xwe ve neke pîrek jî bê wê zekata xwe wê bidê. Li ba mezhebê Henîfiya îllah wê zekatê bidê. Û li bayê Şafiiya û va mezhebê din dibê zekat lê nakeve bi şertê ku ne zêde bê. Ku zêde bê zêdeyî adetê bê wê lê keve. Haydî bi rastî eva adetê ev çend carin me got dora sed gramî gelo 110 120 ha ev ya li wê derê eyareke wilo Em nikarin bidinê de. Yanî çend care wilo min got jî ez vê gotinê ez vêya got bêjim ne li ser gotina alimekî yanî wilo negotî ev min ji ber xwe ve min got ev di vir de xeletî ye. Ev kêmayiyeke çênabe ku ez bê îla ya sed gram ya 120 gram ev ne wilo ye. Yanî heta hinek alima gotiya heta 500 gram jî bê, 600 gram jî bê, yanî heta 800 gramî jî çûna. Yani li gorî adetê. Yani li gorî adetê. Ê ka niha mêzênin li vî welatî bazinê pîrekê îdî ev jî heye nê 22 eyar ê 24 eyar yani zêrê xalis gotişekî dî tevlî nebû bê. Zêrê xalis yani ê 24 eyar bê. Ji xwe îdî wextê ku 22 eyar bê eva hinekî kêm a. Yani îdî karê naxwa heger şeş bazin karê bikê heşt bazin jî. Karê bikê deh bazin jî. Lewra ew deh bazinê ku niha destê me de ne nê 24 eyar in. Ê 22 eyar in. Haydi ev jî heye. Bila van gelek temaşevan carekê ji min pirsîn. Ez dixwazim ku êdî vê baş em bidine fehmkirin pev. Êdî ew dixwazin wê xwe bi mezhebê Îmamê Henîfî bigirin ku bê wela zekat lê dikevê. Ew dixwazê xwe bi van mezhebê dî bigirin ku bê zekat lê nakevê. Kîjanî jî bigirin her çar jî rast in, mezhebê Îslamê her çar jî rast in. Lê ez bi xwe terefdarê ku bê zekat lê dikevê weke mezhebê Îmamê Henîfî ku bê zekat lê dikevê dîsa her kes êdî keyfa xwe zanê çilo bike. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Dîsa bana selam daye. Vî hevalekî gotiye ma ji bo nazarê ji bo çava çi baş e? Ji bo çava mo ji xwe re dua bike bi yek û suretê qul e'uzu bi rabbil felaq û suretê qul e'uzu bi rabbin nas mo bixwînî înşallah ji bo çava ji bo nazarê baş e. Ne hinek karin çava li mo bidin û ne ew karin çava li mo bidin. Belê. Yek dibê ez mêj nakim lê ez rojî digirim. Ma rojiya min qebûl dibe an na? Belê rojî qebûl dibe. Eleqa li mêjî rojiyê pev nîne. Te li mêj bike li mêja te jî xêra wê tê ji te re û tu ji wê gunhên mêjê te xilas dibî. Ew ferz tu te rabû. Û tu rojî bigirê ew jî Tu xwe ji gunhê wê jî xilas kir. Lê tu yekê bike yekê neke, kîjana ku te kir ew stû te rabû ya dî dimêne stûyê te de. Erê. Xwedê Teala şîfayê û selametiyê ji hemû nexweşê misilmanan re bişêne înşallah. Ev ya hê hineka jî qisasiyet baş fêm nekiriya. Ya qisasiyet ev e yanî. Dîsa vî hevalê ha baş fêm nekir. Dibê ma kat kîjan kitêbê de dibêjî. Ya wiha vaye di kitaba Rabbul Alemîn de di Quranê de dibêjî. Ma em çîroka dibêjin. Ma em diçin kitaba profesorekî ya hinek insana em tên. Em kitaba Rabbê Alemê di wir de dibêjî. Qisas li ser we ferz e. Wexta ku yek yekî bikuje divê ku ew jî were kuştin. Bi xeyra wilo êdî kes nema diwêrê herê kuştinê bike. Ew dibê ku êdî wilo bê naxwe ew wî bikuje ew wî bikuje ew êdî wî bikuje naxwe yekî yek kuşt ew jî were kuştin naxwe dibê êdî kesî sax namênê. Ya tu nizam tu çawa fêm dikî yanî ka xweşik mêzêne xweşik lê bifikira. Got tu zanibê tê werê kuştin tê çi hineka kujê. Yanî yekî çiqa neyarê te jî bê tu naçê wî nakujê. Çiqa zerara te jî kiribê çi jî ji te kiribê tu naçê wî nakujê. Çima? Ji tirsa got tê bê wela ez jî ez ê me kuştin. Mezê rihî şîrîn e. Kes zanibê ew ê werê kuştin kes naçe kuştinê nake. Ê ava te neçû wî nekuşt. Ji wê tirsê te neçû wî nekuşt. Ava ew jî ji xwe re ji min nêxilas bû û got te wî kuştane tu jî hat me nekuştin. Ê îdî te jî te wî nekuşt ava tu hûn her du jî ji min nêxilas bûn. Ê got ne wilo bana tu ji hepsê natirsê tê herê wî bikujê. Ava ew ji xwe çû. Tu jî ketî hepsê de. Xweyê wî jî yê werin hinekî ji xweyê te kujin. Ava bû dido. Ew jî herin dîsa hinekî heyfa xwe hilên. Ava bû sê. Ew jî dîsa werin. Ew ê herin werin bêhtir kuştin çêdibê. Çare naxwe ne heps û zîndan a. Çare ew a deqene kes newê kuştin divê ku ewil yek were kuştin. Ev qanûn were bicihkirin. Gava ew qanûne di cih de bê êdî kes nema diwêrê here kuştinê bikê. Êdî yanî ev a hê jî fêm nekiribê êdî em nizanim em ê çawa Yek dibê ma înternet heram e. Ya înternet ha weke vê qedehê ye. Tu di vê qedehê de tu avê vexwê, tu şîr vexwê, tu şerbetê vexwê helal e. Tu di vê qedehê de tu bê ez ê araqê vexwim. Eva guneh. Tu karê bi vê qedehê araqê jî vexwê û tu karê şîr jî vexwê, tu karê avê jî vexwê, tu karê şerbetê jî vexwê. Dimsê jî vexwê. Ê bi vê înternetê Tu dikarê xizmetê jî ji Îslamê re bikê. Di qencî û başiyê de tu bi kar bênê tu bişuxilênê û dikarê vê înternetê di heramiyê de, di bêemriya Xwedê de, di isyaniyê de tu bişuxilênê. Ê gava te ev înternet te di guneha de şuxilan tu pê gunehkar dibê. Te di qenciyê de şuxilan tu pê Xwedan xêr dibê. Weke ziman. Ha niha bi ziman. Bi vî zimanî ev saeteke çi diştexilim? Ez ayetê Rebbil Alemîn dibêjim. Ava bi vî zimanî em dikarin ayeta jî bêjin, ava hingî wê Xwedê Teala ji me razî bê. Ava xêr e. Û bi vî zimanî niha me karîbû kilama, kilamê fehş, şerqiya, govenda, kilamê li ser pesnê pîrekê, teşwîqa li ser zinayê, teşwîqa li ser eraqê û îçkiyê, Bi vî bi vî zimanî me karîbû va jî bêjî. Seb û xeybetê em bikin, henekê xwe bi hineka bikin. Ava hingî em pê gunehkar dibin. Ziman e. Tu dikarî di qenciyê de bişuxilînî, tu dikarî di xirabiyê de bişuxilînî. Ev înternet jî wilo ye. Yek rojiya xwe bi qestî jî xira bike wê rojeke tenê qeza bike. Tu bi qestî tu rojiya xwe tu xira kê dîsa tê rojeke tenê qeza bike. Ew kengî 60 rojî wê qeza rojî bigirin wexta ku jin û mêr bi têkiliya cinsî rojiyê xira bikin Di rojîtiyê de bi ro zilam têkilî jina xwe bibe, ava hîdî hingî ji xwe ew rojiya wî xira bû, ji xwe wê rojê wê rojê qeza bike û cezayê wê jî 60 rojî li pey hev bê navber, bê go navberê bidiyê de 60 rojî li dûv hev, li dûv hev, li pey hev dibê go kefaretê wê rojî bigire. Lê wextê ku ne têkiliya cinsî bê, bi avê bê, bi xwarinê bê, bi şiklekî dî rojiya xwe bişkênê, hingî wê rojeke tenê wê qeza bike. Ev nivişt êdî texlîtê nivişta hene. Ya ew nivişta ku ji bo nezerê bê ayeteke Qur'anê bê yan duake Pêxember aleyhissalatu vesselam bê em vê nakê bi zarokekî ve em bikin yekî ku nizanê Qur'anê bixwênê baş e zirara wê nîne ne guneh e. Lê êdî van niviştê din ê ku ne ayet in ne hedîs in û êdî hinek şekil ku texlît û û xîşk û tiştine baradayî û tiştine pûç tê de ne ha vana guneh in. Ava niviştê wilo ev niviştê got bê ka mê navbera jin û mêr çêkin kurek û keçik ya mê bikin got dilê wa bikeve hev evana heram in guneh in û ji xwe tiştê wilo çê jî nabê. Menê. Yekî dît bêjê ma go yek jina xwe berdê kalê canekî dî pêre bizewcê an na. Ya heger go di neqla vêga sê neqil heqê wî û berdanê heye. Heger di neqla berda bê neqlekê berda karê dîse lê vegerê. Neqla di dua jî berda dîse karê lê vegerê. Lê neqla sisiya cara siya jî go jina xwe berda êdî nema lê divegerê. Hew karê pêre bizewicî. Wextan go Yek jina xwe berdê heta ku di idda de bê. Iddê pîrekê yanî ku sê heyz û sê paqijiya bibînê. Di vî wextî de ku zilam bixwaze lê vegerê, bê nîkah jî karê wê li xwe vegerênê. Bêje bê min tu li xwe vegerandî bi jinîtî tamam dîsa bû jina wî, ne hewcê nîkaheke nû a. Lê ku idde derbas kir yanî sê heyz û sê paqijî derbas kirin, Êdî hingî ku bixwaze divê ku nîkaheke nû bi nîkaheke nû were nîkahkirin. Aha. Lê ku neqla sisiya jî berda êdî hew lê tê mehrê. Û ew pîreka ku were berdan jî heta ku iddê wê xilas nebe nikare herê mêrekî xwe bike. Yanî divê ku sê heyzê wê, sê paqijiyê wê derbas bibin û piştre ku bixwaze herê mêrekî bike bila herê mêrekî xwe bike. Erê. Goyîdî bi riza xwe çû mêrek kir û li cem wî mêrî jî ma. Piştre ew mêr mir yan ew mêr wê berdê û iddê xwe dîsa ji wî mêrî jî derbas bike karê dîn mêrê xwe yê ewil dîsa got bixwaze karê vegerê. Ha bi vî hewayî karê. Lê got sêrî de bê em ê Qazî Dehşê bikin. Di nav milet de wilo meşhûr e Qazî Dehş çi ye? Dibe yanî va ye yekî jina xwe berdaya bi sê neqla. Dixwaze êdî pê re bizewicê. Ka êdî bila çi bike? Em ê wî li yekî mehr kin. Wê jinê li yekî mehr bikin. Ji bo çi? Û bila berdê deqena dî sel mêrê xwe yê ewil vegerê. Ew jî qebûl bike. Bazareke wilo di nava xwe de bikin. Laneta Xwedê Teala li her du terefa ye. Ê got bê ka ji min re weke got bê ka ji jina min ji min re helal bike. Em ê dine te û êdî wê berda wê deqena êdî em dîsa pê re bizewicin. Ev bû nêriyê bi deyn. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê laneta Xwedê li her du terefa ye. Li her du aliya ye. Ev nêriyê bi deyn e. Yanî hûn çi nêrîkî bi deyn dikin weke ku hûn nêriyê bi deyn bikin. Gelî temaşevana bila xêra we bê vê sayfa me bişopênin, biecibênin, begen bikin û hevalê xwe dawetî wê bikin bila xêra we bê û van vîdeoyê me ê kin jî û ê dirêj ya me hûn bi xêra xwe vana parve bikin Xwedê Teala xêra we qebûl kê Xwedê ji we razî bê. Em ê li vê dê bernama xwe weşana xwe ya zindî bi dawî bikin Xwedê Teala xêra we qebûl bikê bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu. We axiru da'wana anil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.